Hîn çûne Dihokê, hewe cadeya Barzan li Dihokê dîtiye, cadeyeke çenda berfireh û ciwan e, çendîn tunêl û pir lê hatîne dirustkirin. Eva hatiye kirin bû nehêlana qerebalixî û trafîkê ji bilî rûyekê gelekê ciwan yê şaristanî yê modern bi senterê şarê Dihokê de ye. Ji bilî wê yekê ku ev sale 328 proje hatine îhalekirin, ji van projeyên hatine îhalekirin 237 proje temam bûne li sînorê parêzgeha Dihokê û karkirin di 91 projeyên dî de berdewam e. Her welatekê tu çiyê eger tu bixwazî û te bivêtin ka ev welate heta çi astekî pêşkeftiye, çavê te divêt ku du tiştê serekî bikevît yan jî du tiştê serekî pîverin, heta tu bizanî ev welate heta çendê pêşkeftiye yan jî rêjeya pêşkeftinê li vî welatî di çi astî de ye. Yek ji wan gava tu digehî firokxaneye ka firokxane bi çi rengî pêşwaziyê li te diket, bînaye çawa ye, rêvebirin çawa ye, çawa hatiye rêkêxistin. Gava tu ji balafirê jî derketî, balafirxaneyê derketî, cade û ban in. Tu dê sehkeya cade û banên wî welatî ka çawa hatîne dirustkirin, rêkêxistin, bo kêmkirina trafîkê, bo parastina canê welatiyan, bo ciwantirkirina şar, bo kurtkirina rêkan. Yek ji armancên kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ev e bûye ku li hemî Kurdistanê bê ferq û cudahî li gorî standartên navdewletî rê û banan dirust biketin. Nûke li Dihokê cadeya 30 metrî û 60 metrî 70% ya karkirinê tê de temam bûye û karkirin di beşê mayî de berdewam e ku Dihok Sêmêl û Tenahî pêk ve girê didetin, ji bilî wê yekê Dihok û Zaxû pêk ve dibestî. Ji layê dî ve jî gava mirov ji Hewlêrê diçîtin Dihok û Baedrê cada wê karkirin tê de berdewam e. Her wiha Baedrê heta Şêxan ew ê jî karkirin tê de berdewam e. Bi giştî bi taybetî li ser projeyan û bi taybetî li ser projeyên rê û banan bo baştirkirina xizmetguzarî û ciwantirkirina şar, hasankirina hatinûçûnê û nehêlana trafîkê ji hêjayê Diyar Behrî, Rêveberê Giştî yê Şaredariyên Dihokê dipirsim mêvanê me ye. Hêjayê Diyar, Tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi taybetî em behsê van du projeyên giring bikeyn ku cadeya 60 metrî û 30 metrî ye li senterê şarê Dihokê bi taybetî Tenahî û Sêmêl û Dihokê pêk ve girê didetin. Beşê mayî karkirin tê de berdewam e? Zor spas bo hewa. Tabî pêşkêşkirina xizmetguzariya bo hewlatiya ev erkê me Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekî çend cara rêzdar Kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dopa kiriye û ew tiştek em şanaziyê pê dikeyn. Kar wî projeyê berdewam e. Ez çên bêjim ev şev û rojê berdewam e. Sê şefta şol dikin. Yanî her hewlatiyekê bi şê duyî şevê sêyî şevê seredana projeyê biket. Bi xweşhalî ve dê ku muhendisê me, endazyarê me, kompanî li wê rê berdewam ya karê dikin. Pêxmet di wextekê nêzîk de xilas ket berî ku zivistan ser me de bûte baran bêt îşala ew proje dikevîte di barê cêbecêkirinê de û xelkê mifay jê wergirît. Her wekî hewa de diyar kirin wekî 70 sadê pitrî 70 sadê hatiye temam kirin ku di wextekê gelekê kêm de yanî sih sadê wextê wê derbas bûye pitrî 70 sadê encam daye. Dîsa min divê divêrê agedariya hewa jî bikem. Tamam ew datayê hewa berî ke dayîne xuya kirin ku ev berî çendekê bû ew lê duan gel hatine kirin. Ku 300 tiştek proje bûn bi xweşhalî ve û bi şanazî ve nûke dibêjim ku nûke bûyne 403 proje 139 milyara bûyne 160 milyar dînara proje nûke barê cêbecêkirinê dayîne ku 224 proje şiwana êkcarî xilas bûne diketîne di xizmeta hewlatiya de yê dî jî kar ser berdewam in û berdewam em ser kar dikeyn. Ew şiwa projeyê zorê digiring bi rastî bû. Başa hêjayê diyar eger em behsê van nêzîkî 400 projeyan bikeyn yên ku cenabê hewa dibêjît hate îhale kir hatine îhale kirin û zêdetirî 237 van projeyan temam bûne û karkirin di evên mayî de berdewam e. Ev proje çi proje ne û li kî ve? Bigiştî. Ev proje hebî ew proje ne. Ew ê girêdayî jiyana rojane ya hewlatiyê me yê dixweştivî ku tax ew cadê nav taxa de ew cadê reisî nav sinorê hemî başervaniya de. Yani nike çêm pişt rastî be bêjme te hemî başervaniyên me ve yek başervanî ye ku proje tê de berdewam nebin çunke bi şêweyekî adilane ev budçe têne dabeşkirin ser hemî sinorê başervaniya. Ku em pêşkêşî xizmetguzariya pêşkêşî hewlatê xwe dikeyn her çihê ku ku destê Hikûmeta Herêma Kurdistanê diheyte. Her erdê Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê bît avedaniya tê de berdewam e û dê berdewam jî bin û planên me berdewam bin, stafên me berdewam di karî de ne û her kesekê bihêt yê xwe dan mijdanî berî salekê nehat bît piştî salekê an piştî çend heyveka bihête vevara dê bînît gorankariyê tê çar zor û berçav dê hest pê ket ku çêbûyne. Wekî berîn kete gotî ew çada Barzanê şiwa çada bikut wextî de yanî demê taybet demê êvariya ey derbas ba li vêre renge pêwîstî bi saetekî hebû heta şiya derbas bît. Bi xweşhalî ve ev rûke çên bihên 5 deqa derbas nabin. Her li Zaxo bigire heta Hewlêrê bigire bi tenê yek teqata ma ew jî ya Şêxan kar tête kirin ku ew jî bihête encamdan. Baş e. Rêgiriyên li pêşiya karê hewe di vî demî de çi ne? Carê ekîd her karekî tu bikeyît demê tu dikevîte di barê cêvekirinê de asteng yê yasayê hinde carê teknîkî tiyemna nê de bes bi sopasî ve min li vêrê ji dil sopasiya stafê me bikin. Ku şevê dikene roj rojê dikene şev hemî wa astenga çareser dikin û qet nabine asteng ku karê me bête rawestandin. Karê me yê berdewam e înşallah dê berdewam bît. Hemî layek hemahengiyeka baş heye navbeyna dam û dezgehên hikûmetê de. Spasiya cenabê serokê hikûmetê dikin ku berdewam piştevaniya me dike. Wezîrê şarewanî, cenabê parêzgarî her astengeka me hebît ya madî bît yan ya yasayî bît demê em wa kêşa berz kirin û pêşniyara çareser hatiye em zîtirîn dema me têne çareserkirin û şolêt me nahêne ragirtin spasê be. Hêjaya Behrî em bînîn ku Duhokiya mezin dibîtin, taxê niyê li Duhokê çêdibin, gerekê niyê çêdibin. Ev taxê niyê çêdibin pîverê hewa bo dirustkirina rêkan, cadeyên qêrî bi wan taxan çi ye û sedê çend ya taxên Duhokê bi taybetî ew gerekên taze çêbûyî qerebalxî tê de çêbûyî nehatîne qêrkirin û hîn plan in qêr bikin. Wekî bêsirê em bêjîn bo nimûne. Carê nûke biryarek derketiye ku Bêsirê û Êmînkê û Evrîkê wê jî rêveberiyeka başîrvaniya bo bihête durustkirin. Em ê amadekariyê dikin ku ew bihête durustkirin, li demê tête durustkirin dê saf bihête hazirkirin, dê butçe bihête texsîskirin, da pêşkêşkirina xizmetguzariya bo êrê jî biketin. Pîverê me ew e çarê ew menteqê ku gelek xelk tê de ew menteqê ku demekê ji mêj e çunke însan li ber Qeyrana darayî hikûmeta Iraqê bo kelme ragirbû li ber babetê koronayê proje hemî hatibûne ragirtin lê bi sipasî ve ev e 4-5 sal e ku cenabê serokê hikûmetê terkî ser encamdana projeya kiriye pêşkêşkirina xizmetguzariya kiriye bo hawelatiya. Ketîne barê çê be çêkirinê de. Êk şopî berê me ededê xelkê ew erdê ku jimara nişteçêbûnê gelek tê de bin. Du ew babetê berên kem behs kirî ku ew şiwa rêkê stratejî bo nimûne ew rêkê te nîke behs kirî ew 60 metrî û 3 metrî ku berî deh sala pitir pitirî 6-7 hezar parçên erdî li wêrê hatîne dabeşkirin xelkek neşiya mifayê jê wergirî dixwanî tawa ket ber çunke xizmetguzarî li wêrê nebûn pitirî 5000 şuqe li wêrê hatîne Avakirin zor bey zor xelk çûne tê de. Ev ne pîverê me ku rêjeka here zora xelkî mifayê jê wergirît û bîte eger hindê ku geşeka aborî bi xwe ve bigirîtin derîvêt karî bo xelkî zêde bibin jiyana xelkî baştir lê bêt ku hemî royekî ve mifa jê bête wergirtin. Hêjayê Diyar Behrî, Rêveberê Giştî yê Şaredariyên Dihokê gelek spas, serkeftin û her hebin, mandî nebin.